Piştî tevilheviyên li ser sînorê gundê Sûrkê ya girêdayî navçeya Reco li Efrînê û dewleta Tirkiyê derketin, artêşa Tirk dîwarê bêtûnî li wir digire û darên zeytûnê hil kirin. Ew jî rastî nerazîbûna welatiyên gund hat. Lano sînor ciyê hurmet hurmeta civata ye. Ke heger însanekî sînora hurmet neke, fe hew însana ti mileta hurmet nake. Wek hiro ke hem însanê oldar û miletê me bi taybet miletê sivîl me bervê xwe da ser sînor em hatin pîşa wan sikinîn ji ber ino ti tecawuzata sînora derbaz neke lê ema hev hiro vê rewşa li ber çave hemû milet ji vê ji vê sibê de em çalakiya xwe berdewam dikin lê hew jî bi sîlehê xwe û bi avê xwe. Roja Pêncşemê li ser sînor dema ku welatiyan derbaskirina sînor şermezar kirin rastî gaza girîkirinê û fîşekan ji aliyê artêşa Tirk ve hatin. Di encamê de pênc welatiyên sivîl birîndar ketin lê welatiyan berxwedaniya xwe berdewam kirin. Yekê tewr qebûl nakin. Xwe dibire wira dojû erdê Sûriyê dikefe Şehba nobe, dikefe Sûrkê nobe, derê Kuboynê nobe û her derekê de difeşile vê ro. Vî heva ji me çi dixwaze? Tiştî vî nav me tune ye. Em erdê xwe bernadin, em erdê xwe bernadin. A fîşekî ser me re tên avêtin û em ji vir narin. Heyo em berxwedan ciyan e, berxwedan ciyan e. Em ê xwînê xwe birjînin ser vî erdê. Em vî erdê nadin, em nadin. Neyê Tirko ye. Erdogan mila şîn da bikişê. Li gorî welatiyên gundê Sûrkê, artêşa Tirk sînorê gund derbas kirî û darên zeytûnê hil kirine û milk û malê wan talan kirî û hewl didin xelkê gund koçber bikin. Em one, em li gundî Sûrkê ne, bira erdî me ye, milet Xwedê ji giya razî bê, gi hatin manê erdî me, em bi tirkan nikanin ser ki bine tirk li me ew bi avê çedikin ser çavê me, fîşeka ser me re dabîn, yanê em çû dikin em bi van nikanin, Xwedê bi wan kanibê. Înşallah Xwedê bi wan kanibe. Erdê me digibirin, zeytûnê me gibirin, ti ji me re nehiştin. Li seranserî sînorê navbera Herêma Efrînê û dewleta Tirkiyê her tim şer navbera welatiyên sivîl yên li ser sînor dijîn û artêşa Tirk derdikevin bê ku aliyên navdewletî destwerdan bikin. Emîna Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.